روشا زمانی me li qada Bakur di xetereke pir mezin de. Di çarçoveya roja zimanê zikmakiya cîhanî de li Diyarbekirê ji aliyê saziyên sivîl û rêxistinên ziman ve çalakiyên cûr be cûr hatin li darxistin. Di vê çarçoveyê de ji aliyê Sendîqeya Perwerdehiyê ve bi beşdariya zimanzan û nivîskar Mikail Bülbül, lêkolîner Netice Altun, nivîskar Cemîl Güneş û moderatoriya Fesih Zîrek, panelek bo giringiya zimanê zikmakî hat li darxistin. Zimanzan Mikail Bülbül balkeşand ku Kurdî axaftina nifşên nû, xwedîstatûbûna zimanê Kurdî û têkbirina pergala bişaftinê hêmanên giring in. Rewşa Kurdî û reşa Kurdan gelekî bi hev têkildar e. Yani sebebi aborî hene, sebebi civakî hene, sebebi siyasî hene. Alîkî siyasî tilê yani zêdetir sed sal zimanekî hatî qedexekirin û prosesên asîmilasyonê pêk hatine. Alî aborî tilê yani yani ji ber ku xwendevaniya Kurdî tune, mektebên Kurdî tune yani ji jêr ber bi jor ve mobilizasyona îqtisadî çênabe darbexwariyê. û alî civakî jî dîsa yani encamên polîtikayên asîmilasyonê ayekî civakî yedî derbe dixwe yani. Mesela yek jê bilindkirina prestîjê ji bo zimanê Kurdî, yek jê bilindkirina asta şer'iyeta wê di nav civakê de ji ber ku pir hat terorîzekirin van salê dawî de. Devlet di sistema devleta jê pir ne ew. Bi boneya roja zimanê zikmakî panelek jî bi beşdariya nivîskar Şerefxan Cizîrî, nivîskar Seîd Veroş, mafnas Hesen Dağtekîn û mafnas Fahri Qarakoyunlu li jûra jimariya û şewirmendên darayiya Diyarbekir hat li darxistin. Mafnas Fahri Qarakoyunlu amaje kir ku mafê herî xwezayî û rewaye ku mirov bi zimanê xwe yê zikmakî perwerde bibin û rêgirtina vî mafî binpêkirinek ciddî yê mafên mirovan e. Eva mafekî mirovî ye, ahlaqî, meşrû ye. Ji ber ya yani eger ku milletek bi rastî ew hesletê milletbûyînê pêra hebe li ber vê evê yani vê daxwazê li ber vê daxwaziya hebûna meşrû ahlaqî em dibên tu hukuk tu kanûn nikane bisekine. Ziman benga siyasetê yê, ziman benga daxwaziyên siyasî ne jixwe. Yani gava tu ji nav milletekî ziman derxe bi navê milletbûyînê tiştek namîne. Yani ji ber ya ziman bengeha milletekî, hebûna milletekî ya jî tu nebûna wî. Eger ku ziman tu nebe, li dor wî tu ne milletek tê afirandin, ne milletek daxwaza milletekî çê dibe, ne jî siyaset bi vî hawayî çê dibe. Bo pêşwazîkirina roja zimanê zikmakî li Diyarbekirê çalakiyek jî li qada Şêx Seîd hat li darxistin. Çalakî ji aliyê komeleya lêkolînên zimanê Kurdiya Mezopotamyayê Medderê ve hat li darxistin û daxuyaniyek bo çapemeniyê hat dayîn. Di daxuyaniyê de hat amaje kirin ku her çiqas hewlên bişaftinê hebin û rê li ber perwerdehiya zimanê zikmakî were girtin jî divê Kurd li hemû qadên jiyanê Kurdî bikar bînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.